ji bernameye gundê me dema we bixêr temaşevanên hêja. Em îro bi mijarekî din dîsal pêşberî we ne. Bi rêya vê bernameyê em ê gund û gundikên we bidin nasîn û em ê balê bikişînin ser bişaftina navên cî û warên Kurdan. Armanca guherîna navê cî û waran çi bû? Em ê bi rêya vê bernameyê yek bi yek ji we re rave bikin. Bêguman di guherîna navê war û wargehan de sedema herî bingehîn sirgûnî û koçberî ye. Bi taybet Kurd her tim bi sirgûnî û koçberiyê re rûbirû mane. Êl û eşîr, mal û malbat ji hev qetiyan e û neçar mane ku beşekî ji wan biçe herêmekî din. Û desthilatdaran wek noka tulkevir bidî, her yek ji wan bi hêlekî welatê bêser û bêber ve koçber kirine. Desthilatan qîma xwe pê neanîne û vê carê jî bi dû şopa wan ketine bêka çi dikin, çawa dijîn, rewşa wan çi ye, jiyaneke kurdawer dijîn an na. Lê Kurd asî ne, berxwedêrin, zû bi zû nakelijin. Xwîna wan li dijminê wan nakele. Ciyê ku biçin ger li serê heft çiyan be jî dê navên warên ku jê bar kirine neçar mane ku jê bar bikin bidin, ciyê ku konê xwe têde vedane. Em ê îro danasîna navçeya maciran a bi ser parêzgeha Xarpê têde bikin. Maciran ango qovanciyan yek ji navçeyên Xarpê tê Bakurê Kurdistanê ye. Dîroka maciran zêde nekevine. Di sala 1934 da li ser bihevkirina Tirkiye û Romanyayê 300 malbatên Tirk ji Romanyayê nexlî Xarpê tê tên kirin. Serê pêşî ji ber demsala zivistanê bû ewlî li gundên Hawirdorê hatin bicî kirin. Piştra wan li navenda maciran bicî kirin. Di bihara sala 1935 da gundekî nû hat avakirin. Navê vî gundê nû, navê gundê koçberên ji Romanyayê hatin lêkirin. Kovancilar. Di sala 1935 da li ser eraziyekî raste û bi tevahî vala li gor derfetên wê wextê gundekî nû hat avakirin. Ev gund weke mînak li Xarpê tê hate teşkîl kirin. Di sala 1968 da li maciran teşkîlata şaredariyê hat avakirin û piştra li gor Makezagonê bi hejmara 3392 maciran statûya navçeyê girt. Li gor sala 2021 nüfusa navçeya maciran zêdetirî 40,000 e. Maciran li ser rêya Xarpêt û Çewlîgê ye. Navçe li bin çiyaya Şahmaran li qeraxê çemê Firatê li rastekî dûz ji jêrzemîna Behrê 1026 metre bilind hatiye avakirin. Ji Bakur ve bi navçeya Mêzgira Dêrsimê, ji Rojhilat ve bi Depê, ji Başûr ve bi Palo û ji Rojava ve bi gola Kebanê ve Sînordar e. Berfirahiya ernîgariya navçeyê tevî gund û gundikan 908 kilometre kare ye. Ji ber ku navçe dikeve nav rêzeçiyayên Torosan yekser li ser xeta erdhêjê ye. Xelkê herêmê bi piranî kar û barê çandinî û xwedîkirina heywanan debara xwe dikin. Di nav sînorê navçeyê de bi awayên cûr bi cûr kar û barên zîraetê jî têne kirin. Li gel vê bi taybet çandiniya çavênder ango pincarê şekir, gulên rojê û pembû ciyekî giring dikirin. Bi armanca bazirganiyê çandiniya firengî, bacik, bacan, bamî, pîvaz û sîr jî tê kirin. Li herêmê mêşinên qerbaş û spîgewr ên Qeremanê jî têne xwedîkirin. Maciran ji şaredariyekî 13 tax û 76 gundan pêk tê. Girêdayî van gundan bi dehan jî gundik ango mezre hene. Navçe ji çar herêman pêk tê: Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojava. Erdnîgariya herêma Rojhilat ji gundê Qamişlo û Hebabê dest pê dike hetanî herêma gundên Mixare, Avreng, Xoşmat, Bêşkah, Paxo, Demircî, Gokalî, Behreman, Mîrehmedan û Dermîşan dirêj dibe. Ev herêm bi xêr û ber e. Eraziya vê derê ji bo çandiniyê gelek guncan e.
هەرێما ڕۆژاوا ji mezra Feqro û Qerexido bigir gundên weke Qizilan, Xaçar, gundê Mistefa, Pîrikan, Reşan, Pafikan, Kose, Avlax û Krîvan û hecîmeke dikeve nav deştekî di navbera du çiyan da, herêmeke têr û bi bereket e. Paxro gundekî berî wextan Ermenî lê jiyabûn. Di sala 1928 da navê waliyê Xarpêtê lê kirine û xwestine bi bîra civakê re bilêzin. Demekî navê Kengerlûyê lê kirin, piştra dîsa kirin Paxro. Herêma Başûr berdewamiya herêma Rojavayê û bi vê erda bi bereke di binê qovanciyan ango maciran de hetan rojhilatî dirêj dibe. Herêma Bakur jî ji gundên Muşulî ango Muşiyan, Qazana Jêr û Jor, Bêmal, Mûrikan, Cafikan, Piyadan, Veys, Xarapov, Peyamlî, Bedewê, Loxmal û Bilal pêktê. Ev gund hemû dikevin nav sînorê herêma Şiyayê Heybet. Hin gundên maciran ên bi koka navê xwe ji navê eşîr û axaletan ango kesan girtine weke Mînak, Osmanaxa, Muşulî, Mezra Feqro, Qizilan, Qerexido, Pîrikan, Reşan, Sorikan, Cafikan, Hecîmeke, Krîvan, Mûrikan û Qeteşêx. Hin gund jî henin navê xwe ji Ermenan girtine weke Mînak, Xaçar navê xwe ji Xaçê digire, li ber Ermen jiyan e. Gundê Qereçor ku weke nahiye û herêma Rojavayê maciran tê zanîn, navê xwe ji ava kevir ango ava Aşê digire. Li vî gundî jî Ermen jiyan e. Di heman demê da Bêrîtanî ne. Zimanê wanê rojane zareveya Zazakî ye. Gundê Qizilan û Sorikan hemwate ne. Xwecihiyên ewilî yên gund Sorik bûne. Hin gund hene bi bedewiya ernîgariyê, hin gund hene bi navê xwe bedewin. Weke Mînak gundê Bedewê. Gundê Qerexido navê xwe ji Xidirê Reşik digire. Gundê Girpo ango Gulişkir gundekî li ber çem bû. Demekî Ermen li wir derê dijiyan. Li gund dêra Sûrp xaç hebû, lê niha gund ketiye bin bendavê. Navê gund tenê li pira gund maye. Pira Girpo. Gundê Bestek navê xwe ji bestê digire. Hetanî sala 1709 li ser Paloyê bû. Gund niha ketiye bin bendavê. Gundê Kilîsê gundê Zazan e. Navê xwe ji dêrê digire, bi awayekî din jêra Vank dibêjin. Gundê Kinar di demekî da jîngeha Ermenan bû. Navê xwe ji Ar ango Agir digire. Gund ketiye binê bendava Kevanê. Xarapov gundê Ermeniyan e. Bi navê xwe tê wateya Kuleya ji Keviran. Tavtik di sed sala bîstemîn da warê Ermenan bû. Hetanî tavît jî tê gotin. Di wateya esil da ye. Emirxan gundê Suniyan e. Ziyareta Şêxmîr li nêzîkê gundê Emirxan e. Noşnak navekî kevnar e. Di wateya gundê nû de hatiye bikaranîn. Li gundê Artîxan demekî Erman jiyan e. Ji serdema wan hin şopên berbiçav ên dêrekî kevnar a bi navê dêra Sûrpmînas hene. Gundê Habab gundê herî kevnar ê herêmê ye. Li herêma Paloyê gundê herî mezin ê Ermenan lê jiyan e. Bodos Gadarîkyan di berhema xwe ya dîroka mifasal a gundê Havav dide. Manastira Asvadzadzîn di sala 1448 de hatiye qeydkirin, navê vê herêmê yê kevnar Havavan e. Belê temaşevanên hêja, mijara me ya îro navçeya maciran a Xarpêtê bû. Me di derbarê maciran da hin agahiyên hewceyî pêbezkirinê ji we re behs kir. Em ê hewl bidin hefteya bê navçeyekî din binirxînin. Hetanî hefteyekî din, bimînin xêrê xweşiyê da bi xatirê be.